Hatî xewna min, gula min hez kir, çav bi hêsir bûn, ji min gazin kir. Ev dilê min ta çima birîn kir, we şeva tarî ji ba min bar kir. Ev dilê min ta çima birîn kir, we şeva tarî ji ba min bar kir. Zînê zanibî ez ne bêbext im. Zînê rewşa tu tê de serwext im. Zînê ez jî wekî te bindest im. Zînê bêtac û sara eywan û text im. Bêtac û sara eywan û text im. Ew gula ku av, av dabû bijî, îro ketiye destê te bi xwîn. Ketiye destê bêbext û derewîn. Şah dibin li ser lêvên hingivîn. Ketiye destê bêbext û derewîn. Şah dibin li ser lêvên hingivîn. Zînê zanibî ez ne bêbext im. Zînê rewşa tu tê de serwext im. Zînê ez jî wekî te bindest im. Zînê bêtac û sara eywan û text im. Bêtac û sara eywan û text im. Merhaba. Silav, bi xêr hatî, gelek gelek spas. Bînerên hêja hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê, dem baş, êvar baş. Ez hêvîdar im ku em kêm jî be demek xweş bi we bidin derbaskirin. Belê me dengê gelek gelek xweş dest pê kir mêvana xwe bi xêr hatin dikin dîsa û spasî dikin ji ber ku xwest ku beşdarê bernameya me bibe. Em te nas bikin Rewşan, Rewşan kî ye û li kî dijî, li kî hatiye dinê? Kurte kurt behsa xwe bike. Merheba temaşevanê nêja hûn bi xêr hatin hemû. Îro ji ber ku ez mêvanê tembûra Mîtrayê me ez pir kêfxweş im gelekî kelecan jî bûm ji vê kêfxweşiyê û pir jî memnûn bûm spas dikim. Ez Rewşan Akın bi eslê xwe ji Mêrdînê min li Mêrdînê ji dayik bûm lê niha li Amedê dijîm li bajarê Amedê. Ev du salê min e li vê dekê dijîm û li vê dekê jî yanî min muzîk hinkî di bi pêştir xist. A rastî Amedê ji bo min gelekî di vê alî de pêşiya min vekir. Ez yani Amedê ji alî muzîkê de gelek tişt xist jiyana min. Ji ber ku min muzîkjenê pir baş di vê dekê nas kirin ez bi wan re xebitîm. Du sala ez li vê dekê bernameyên zindî dikim yanî li ser dikê li gelek deverê Amedê. Ji zaroktiya xwe de elbette jî di nava muzîkê de mezin bûm. Di malbatê de jî heye. Dayika min stran digotin, xwişka min bi muzîkê mijûl dibû, birayê min tembûr lê dixist. Ji wê dekê hinkî bi muzîkê yanî guhê min li wê dekê tije bû ji alî muzîkê. Kengî dema ez dest bi ştegaliyê kir wê demê min stran jî gotin. Wilo dibêjî yanî dayika min. Her ku ez diçûm deverna ji min digotin de ka stran kê bêje. Elbet min nizanîbû ku dengê min xweş e nexweş e. Lê hêstê zaroktî ez diket nava stranê min xwe tê di winda dikir û min digot. Dûri Her ku ez mezin bûm ji min digotin dengê te xweş e. Hêdî hêdî min rastiya vê qebûl kir. Dûrê min rihê xwe jî di nava muzîkê de elbet dît. Yanî bandora muzîkê li ser derûniya min zêde çêbû. Gelek devera di mero xemgîn dibi bi muzîkê bi karibîne ser ziman an jî mero kêfxweş bi mero muzîkê tîne ser ziman. Ji vî alî de ez karim danasîna xwe bikim. Elbet jiyana min ne hew li ser muzîkê berdewam dike. Muzîk di navenda jiyana min de yî lê ji alîkî jî ez bi felsefê dile bikim yanî li ser felsefê xwendinan dikim. Perwerda min jî li ser wê bû. Hîna jî ez berdewam dikim. Niha di lîsansa bilind de me ji alîk felsefê ji alîk hunerê de ez rihê xwe mezin dikim yanî ez karim. Rehet dike erê. Pir baş e. Yanî ji ber wî sedemê ye ku tu li Amedê dijî ne wisa ji ber ku tu ji ber ku tu dijî zanîngehê. Derfet ji alî muzîkê de li Amedê zêdetir in. Ji bo min jî hem di alî muzîka kurdî de jî ez karim xwe bînim ser ziman. Ji ber wê bi taybetî min Amedê tercîh kir ez li vê dekê mam. Min xwest ez li vir bimînim. Pêşiya min vekir bi rastî. Helbet Li bajarê Stenbol wek hûn jî dizanin bêtir derfet hene li wê dekê muzîkjenê pir pir baş hene. Alternatîfa muzîkan jî heyî lê li Amedê hêstê xwe yê Kurdî ez bêtir karim bînim ser ziman. Ew ji bo min tişkî xweş e. Yani tu nafikirî ku tu biçî Stenbolê wek hevalên xwe li wir berdewam bikî? Niha nexuyayî lê ez nikarim bêjim ez narim jî. Demekê projak çêbû bi Harun Elkîri ez bêm û nas dikim Koma Rewşen solîstê wêr. Wek talk show kêmenê bikişanda lê Pandemî ket navberê, tiştin bûn, erê astengîn çêbûn ji ber wê min berdewam nekir. Ji xwe bername jî çênebû. Dibe dibe ku yanî wê demê min karîbû tiştina bikirana lê çênebû. Pandemiyê gelek tişt asteng kirin wek hûn jî dizanin. Rast e, rast e. Lê li wir gava ku tu kar dikî li Amedê wisa zêde astengî tune, tu dikarî wisa karê xwe berdewam bike? Erê erê yanî bernameyê xwe yê zindî ez li vê dekê karim bikim. Ez li ser çend proja niha difikirim. Stûdyoyê ku li vê dekê ez karibim tê di wî karî bikim jî hene. Ê ku. Di vî alî de alîkariyan bikin jî hene. Li ser çend proje ez difikirim çê bibe ez ê li vê dekê berdewam bikim. Lê ev nayê mana ku sibe diz be ez nerim bajarekî din. Belê, mirov nizane. Nerim Stenbol li wê dekê karibim ji xwe tiştina di biafirînim ya jî ave bikim. Çê dibe. Lê niha ez li vir im. Pir baş e û wek din te got ku di nav malbatê de jî her wisa em bêjin huner hunerî hebûye û stran dihatin gotin. Ji ber wê yekê jî ku piştgiriya te jî em bêjin di cih de yanî malbata te piştgiriya te digire ne wisa? Erê zaroktî hûn ne çemê zanin ez bawerim navenda çanda Mezopotamya. Dema ku ez li Mêrdîn zarok bûm xwişka min diçû dihat wê dekê. Ez jî bi têkiliya wê çûm û hatim. Li wê dekê koroya zaroka hebû. Ez jî ketim nav wan, min di nava wan de stran got, ez kêfxweş dibûm. Di gelek cihê ku yanî merkeza çandê yanî navenda çandê konserê ku ave dikirin ez jî tevlî dibûm û coşik mezin bû yanî gel li hemberî te li te guhdar dikir te çepka dixin hinkî hêstê min xweş kir yanî. Beriya wî jî min xwest ez berdewam bikim ez diçûm dihatim dûrê demekê biçûk em bi malbatî çûn Îzmîrê ez dîsa çûm neçema wê dekê jî li wê dekê jî hinkî li ser stran gotinê ez sekinîm. Enstrüman tu carî sebra min jêr çênebû yani her ku min enstrümanek rahişt destê xwe min got ez zanim strana bêjim ez çima vê êşê dikişînim elbet ne tişkî rast bû xwezî bi zaroktî dibêtir li ser min bisekin yana got min enstrüman baş lêxista lê tim ez reviyam wan jî gotin erê wela tu strana xweş dibêjî. Yani Gor min gava ku mirov stran bêje ne Instagramê de gîtar lê dixî. Em bêjin. Gîtar wek dîsa min berî niha bi du salan min gîtar rahişt destê xwe. Min got ez ê êdî hîn bibim yani divê ez enstrümankê hîn bibim ji ber ku muzîka te jî pêş dixe enstrüman yani ev rastîk pir mezin e. Û mero bixwaze strana binivîse jî yani besteyan jî çêke di wî alî de jî pir mirov pêş dixe. Lê dîsa min zêde sebir û wext nedî. Ez zêde min wext nedî li ser. Lê çend akoran ez lê dixim û carna strana dibêjim. Lê pir pir zêde min pêş nexista rastî. Rast e. Wek solîst jî ez derdikevim ser sahnê hevalê min tevlî min dibin ê hevalê min ê muzîkjen yan ê ku enstrümana lê dixin. Pêwîstiya min jê çênebû qey. Tabii pêwîstî her dem mezin e. Vêna nayê înkarkirin lê çênebû. Lê nayê mana ku çênabû dîsa Yani rêk vekirî ji xwe dihêlim. Belê. Rewşan em gudarî stranekî dikin dengê te pir xweş e bi rastî. Evet gelek spas em strankê dibêjin ji ber. Hevalno ya Kurdî sibê zû. Ev strana min jî hunermend Xêro Abbas dibêje. Ez pir jê hez dikim. Stran a wî ye wexta ku ez jî dibêjim pir pê kêfxweş dibim. Ez pê hêstiyar jî dibim. Bela ji bo temaşevanan em dibêjin. Baş. Sibê sû hatba min bêhna gulan hata min. Sibê sû. Hat ba min bêhna gulan hata min. Dil spî bû wek rokê û dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Dil spî bû wek rokê û dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Bendî te mam ji mijda heykaniya jiyanê neçirvano qurbanê ey xezala li berê. Bendî te mam ji mijda heykaniya jiyanê neçirvano qurbanê ey xezala li berê ey xezala li berê ey xezala li berê. Sibê zû hat ba min bêhna gulan hata min. Sibê zû hat ba min bêhna gulan hata min. Dil spî bû wek rokê û dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Dinya û alem bû li cem min. Bendî te mam ji mijda heykaniya jiyanê neçirvano qurbanê ey xezala li berê. Bendî te mam ji mijda heykaniya jiyanê neçirvano qurbanê ey xezala li berê ey xezala li berê ey xezala li berê. Saet xweş, saet xweş, deng xweş, pir xweş, xweş û bi rastî. Rewşen gava ku tu bername çêdikê tu çawa stranên xwe hildibijêrî li gor hunermendên ku tu hez dikî yan dikê li hev çawa dikê yan jî tu kîjan hunermendan gudarî dikê li gor wî wisa bername amade dikê? Yani helbet stranê ku ez jê hez dikim ya jî stranên yani hunermendê ku ez ji wan hez dikim stranê wan ez bêtir dixwazim bêjim lê gelek carî jî divê mero li xwesteka jî guhdar bike. Hemberî min gel heye dema ku ew dibêjin vê stranê em dixwazin ji dengê te guhdar bikin ez wê stranê divê bêjim yanî ji ber ku ew sînerjî lazim e. Dema ku ez li ser sahnê bim ê gotên li min guhdar dikin ez ji wan enerjiyê distînim ez bêtir bi coş dibim li ser sahnê. Ji ber wî ya wî jî nêvî stranê ku ez dixwazim bêjim nêvî stranê ku ew dixwazin guhdar bikin. Erê bi wî şiklî ez dibêjim û li ba Kurdî gelek caran ez bi Tirkî jî bi Ermenîkî jî bi Dimilî jî û bi Farisî jî û bi Erebî jî ez dibêjim. Zimanê min zêde zêde lê negeri jî ez dixwazim yanî ez hêstê wê dijîm. Yani li gor li gor ku daxwaz dikin yan tu dixwazî wan zimanê din jî? Ez dixwazim zimanê dibêjim belê erê. Têgihiştim. Wek din gudarî kîjan hunermendan dikî tu? Yani di nava hunermendê Kurd de ê herî herî kêfa min jê re tê Ciwan Hacoyê. Yani Ciwan ji bo min mînakek pir cuda ye. Yani muzîkê wî zaroktî dest guhdar dikim û pir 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 jî kêfa min ji muzîkê wî tê. Her stranek wî ez manakê di dixime. Belkî bi wê manê nenivîsandibî jî Ciwan lê Ez dema ku me dest pê kir jî bi stranek wî min dest pê kir Zînê stranek pir pir xweş e. Belê belê. Li her derê karim wê stranê bêjim yanî hêsta wê stranê pir xweş e. Notaya pir xweş anî va hev. Min nen dike yanî min rehet dike. Belê belê. Aram dike. Belê. Bi rastî mamostek hunermendek pir hêja ye. Hêvîdarim em rojekî wê jî bikarin bikin mêvan wê pir baş bibe, pir xweş bibe. Erê. Erê. Rewşan ez dizanim ku tu beşdarê bernameyekî bûyî li Avayê. Mixabin bi rastî ez rast bêjim ku min nekarî ez bişopînim. Lê dixwazim tu qala wî bikî ew çi bername bû, çawa bû, encam çi bû? Çawa beşdar bûyî? Erê niha ez li vê dekê silava dixwazim jî Cengîz re bişînim ez we bername bi wî re jî çêkiribû. Belê belê rast e. Wî min pêşniyar kiribû ez bawerim. Erê ez spasiya xwe jê dişînim. Dîsa The Legend jî bi wî awî bû. Navê bernameyê The Legend e. The Legend jî bi wî awî bû. Cengîz got va bernama ku lo heyt dixwazî tevlî bibî. Min got çima çênebe? Yani li ser Kurdî muzîk tê kirin û ez jî dixwazim hestê xwe bi Kurdî bînim ser ziman. Min got çê dibe ji xwe li Başûr li Hewlêrê bername. Li Hewlêrê bû. Erê li Hewlêrê bû. Berî vê Kurd Idol kirin ji xwe Kurd Idol erê. Êgo di Legend tê jî gelek jî ê Kurd Idolê bûn. Ez beşdar bûm, em çûn Hewlêr, li wê dekê me provaya xwe stendin, me hevdû nas kirin, dîsa ji her çar parça hatibûn. Yani hêstên pir xweş bûn. Rojhilatî nas kirin, rojavayî min nas kirin, min başûrî nas kirin. Berî niha derfetê min bûya wî çênebû. Min başûr nedîtibû, ew ji bo min tişkî pir xweş bû. Lê pirsgirêkin çêbûn, wextê min çênebû, ez nikarîbûm berdewam bikirama. Ji ber wê ez paş bikişiyam. Erê ew jî bîranî xweş bû li wê dekê ma. Lê platform baş bû, xweş bû yanî. Elbet kêmasî hebûn wek her bernamê. Lê ew hêstê ku li wê dekê di hundirê min de mezin bûn tişkî pir cuda bi xweş bû yanî. Erê. Ev demek e navsa kengî bû tu beşdar bûyî? Sala çûyî bû zivistanî. Erê. Baş e. Mixabin ku te ku te zû bi zû dev jê berda. Lê hêvîdar im dîsa derfetek çêbe tu. Karê min li Tirkiyê hebûn yanî heftakê divê ez li wir bimana nikarîbû çênedibû. Divê ez bikiyama ser karê xwe. Rewşa divê ez vî tê bigihim. Te dî te got ez tu ser felsefeyê dixwînî. Yanî tu tu li zanîngehê dixwînî yan di derveyê de dixwînî min baş wî tê negihîşt. Ez li zanîngehê dixwînim. Lîsansa min jî li ser û niha lîsansa bilind jî li ser felsefê dikim. Hîna ez Tişta ku herî ez dixwazim felsefê û muzîkê bînim ba hev. Elbet ji bo vê nahîna gelek gelek ez pir tişta zanim. Erê ez wana bînim ba hev wê tişkî pir cuda çêbibe. Erê gotinê felsefî ya jî kurahiya wê zêde ez têxim nava muzîkê ya Zanê Kurdî ji xwe em bêjin kilaman de dengbêjan de ji xwe hemû felsefe ne. Erê erê li stranê rast e. Rast e. Felsefa muzîkê cuda ye ew. Belê. Li alîkî lê wek alternatîfkê ez karibim ez ê ave bikim di jiyana xwe de. Ez dixwazim wan bînim ba hev. Ji ber ku her du jî ez nikarim ji wan veqetim. Pir baş. Her du jî di nava jiyana min de ne. Ez wan bînim ba hev sentezik cuda çêkim wê ji bo min xweş bûye. Belê. Pir baş be bi rastî û qet dev ji vî ramanê bernede û ez hêvîdar im ku her rê vekirî be ku tu pêşve bibî û bê ciyê ku tu dixwazî. Cara dîsa gudarî stranekê bikin. Stranekê bikin tamam. Ez lêborîna xwe jî dixwazim. Stranê pê heve bêje bi rastî wisa dengê te aramî dide em du stranê wisa sehev da em gudarî kin baş e? Çê dibe belê. Ez vêna jî bêjim ez lêborîna xwe dixwazim bernamak me hebû ji ber wê hinkî ez westiya min dengê min dibe ku qels bi biborînin. Kêşe tune. Ez niha dixwazim stranekê bi zimanê kelhûrî yanî lehçakî kurdî ye gelê Îranê diştexilin Kurdê Îranê li wê dekê belê belê erê rojhilatî li wê dekê diştexilin yanî Rojava herema Rojava li wê dikê kelhûrî diştexilin ev jî stranek alî wan ez dixwazim wê jî bi wer parve bikim. Fermo. Elesî. Derdê çakule milêda qemet barê me Derdê çakule milêda qemet barê me Zendegî bî to Leyla zindan malê me Ey hewar zindan malê me Zulfa siyega Leyla ruşnayê gelarem Zulfa siyega Leyla ruşnayê gelarem To teqsir nêrî Leyla xumsî eşarem Ey hewar xumsî eşarem Leyli leyli leyligan Leylam duvane Leyli leyli leyligan Leylam duvane Leyla büçkene nazar Xosay xumane Ey heway Xosay xumane Reng serdî xezan Leyla xitay payîze Reng serdî xezan Leyla xitay payîze. Reng zerdê keme Leyla dûrî ezîzem ey hewar dûrî ezîzem. Zolfa sîga Leyla tar tar bikişim Zolfa sîga Leyla tar tar bikişim Bekeme kula Leyla وصاي دانişim ey hewar وصاي دانişim. Leyli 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 Leylam duvane Leyli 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 gan Leylam duvane Leyla büşkele nazar Xosay kulmane ey hewar Xosay kulmane Leyla büşkele nazar Xosay kulmane ey hewar Xosay kulmane. Ez naxwazim bisekinî her berdewam bikî. Em ji wer stranekî dibêjin û em silava li vê dekê li Rojhilat jî dikin. Stranek zêde zêde xweş e. Esrar Îmanî dibêje vê stranê. Ji bo jî spasiyê xwe dişînin ji Gelek xweş bû, gelek xweş bû. Dengê te jî gelek lê hatiye bi rastî. Gelek spas. Ez niha dixwazim ji Mihemed Şêxo stranekê bêjim. Stranek wî ke Baş. Ay gewrê. Ez bêm hûn dizanin stranê. Belê. Belê. Carkê min ji xwe re dike ûrek, çavê wê reş belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kir gelek. Carkê min ji xwe re dike ûrek, çavê wê reş belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kir gelek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Ez û gewrê bûm dilek, bûne rihek, bûm canek. Tu car gewrê ji bîr nakim, ji nihan 100 salek. Ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Hat bîra min dirçû çalê bû diranê de. Beşn û bala te zirav, orê tarî weka şev. Hat bîra min dirhû çav, lê bû diranê de. Beşn û bala te zirav, orê tarî weka şev. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Ez û kevrê bûn dilek, bûne rihek, bûn canek. Tu car gewrê ji bîr nakim, ji nihan 100 salek. Ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Ez çi bêjim bi rastî ez gelek hunermendan guhdarî dikim lê pir kêm deng wisa aramî didin guhê min bi rastî. Ez naxwazim tu bisekinî lê divê tu biçek bêhna xwe bidî. Wek din ez dikarim tenê guhdarî te bikim qet qet naaxivim û pirsa nekim lê ez ê ez dixwazim bi taybet vî bipirsim bi rastî em hemû jî dizanin di warê zimanê kurdî de bakur pir têk çûye. Îcar ez dixwazim serbilind im ku tu wisa kurdiyekî paqij daxivî çawa xwe diparêzî. Ez zanim ku derdorê te gelek tirkî tê axaftin. Erê, ez li Amedê me. Çawa erê? Erê. Yani bi taybetî jî niha li Mêrdînê dîsa bi kurdî daxivin li ser disekinin lê belê li Amedê yekcarî têk çûye. Mixabin Li Amedê tenê na bi rastî em bêjin hemû cihê lê Erê yani îro ji ber ku ez li Amedê me ez erê tu erê derdora min zêde mirovê ku kurdî daxivin tune ne yani ez kêmasiya vê pir dibînim. Gelek carî jî ez dixwazim bi kurdî biştexim yani pêwîstîkî min bi wî şiklî çêdibe. Ez carna dirim bi hevalna re ez bêjim werin em rûne îro bi kurdî baxivin hûn çiqasî nikaribin jî hûn çiqas zorê bidin xwe wê vebe her ku diri her ku mero daxivi erê ziman vedibi yani ziman tişkî wisa ye ji bo ku mero ji bîr neke her dem divê mero biştexile li ser her dem divê mero peyvê xwe nû bike ji malbatê ji zaroktî di bavê min qedexe dikir ji wir de tê Erê ji wir tê. Digo hûn dirin mekteba hûn wedekê Tirkî dielimin ji xwe îro saziyê welat hemû bi Tirkî ne. Hûn Tirkî tu carî ji xwe hûn ji bîr nakin yanî her der bûyî Tirkî divê hûn zimanê xwe ji bîr nekin. Ji ber wê jî her ku em diketin malê digot Tirkî qedexeyî. Digo we gava xwe avêtin dir Tirkî nema. Digo em Tirkî jî diştexilîn me ceze dikir. Digo neelimin bela zimanê we nerib ser Tirkî de. Hûn Kurdî ji bîr bikin kesî got pêş wek tineyî yanî hûn bi xwe bi xwe divê hûn xwe pêşxin di alî Kurdî de ji ber ku saziyê me wê demê pir pir kêm bûn. Vê taliyê dîsa li ser Kurdî gelek tişt hatin afirandin, gelek tişt çêbûn lê Tu bikî nekî kêmasî li Bakur bi taybetî zêde zêde hene. Dîsa heta ji min tê ez Kurdî guhdar dikim, ez bi Kurdî diaxivim. Yek bi Kurdî nikaribe biaxive jî fêm bike ji bo min bes ez dibêjim werin em ê ez ê bi wer Kurdî biştexlim vêna ez wek şertkê datînim ber wan. Tu pir baş dike, tu pir baş dike û her berdewam jî bike. Bi rastî jî yek, du, sê tesîr dike yanî tu bixwazî jî nexwazî jî wê tu tesîr li wan bike û bingeha te pir bi quwet e. Ew bingeha ku bavê te daye we, ew bingeh pir giring e. Yanî ê min jî bapîrê min wisa me perwerde dikir, wisa me mezin kir. Bapîrê min jî nas dikin gelek bînerên me nas dikin Mele İsmet Kılıçarslan. Ew jî her digot derve ji xwe hîn mecbûr in bi Tirkî biaxivin. Ew ji xwe heye. Lê mal de Tirkî diqede tenê bi Kurdî. Îca ew bingeh hebe her berdewam dibe êdî dikeve mejiyê û divê jî wisa bibe bi rastî. Ev zimanekî ne zimanekî cuda ye, zimanê me ye, ê dayika me ye. Belê. Dîsa jî bêjim gelek gelek pîroz dikim te bi rastî ji ber ku derdorê te çawa ez tahmîn dikim ku Tirkiye lê tu xwe diparêzî. Rewşan klîp yani ez zanî çawa yani ez naxwazim tu wisa tenê li Amedê kuncekê bimînî. Rastî divê tu vebî yani derî vebin ji te re. Lewra çima Gelek ji min dibêjin bi rastî yani hevalê min, malbata min, derdora min, mamostê min hemû ji min dibêjin yani gerek tu xwe wekasî asteng nekî di cîkî de. Divê. Ez dixwazim bi rastî biafirînim, yanî bi xwe binivîsim, bi xwe ave bikim. Lê ji ber ku min perwerde li ser vêna nestend, nizanim tu bigo ez xwe hinkî kêm duyalî kêm hîs dikim. Ez dixwazim xwe di wî alî de temam bikim. Ê min heta niha min sebir nekir. Yanî min sebir nekir, min li ser nexwest ez wê demê perwerde bistînim, niha bêtir ket nav jiyana min, min pêwîstiya wê hîs kir. Lê jiyanîna dûdirêj e, elbet ez ê jî ez dixwazim tiştna binivîsim, yanî wê derkeve pêşiya min. Klîp jî hinkî min wextê xwe zêde li ser felsefê min da yanî erê yanî ez bêtir li ser felsefê xebitîm min wextê xwe da wê enerjiya xwe da wê çê nebû lê projeyên min hene wek wek min got çend stran hene wek bi kavirê wek stranê kem ez ji nû vebêjim bi tarzekî nû ez bêjim Min serî dijî got ji Ciwan Haco hez dikim. Ciwan Haco hinkî muzîka rojavayî û a kurdî anî ber hev ba hev di nav hev tiştî nû ave kir. Yanî a rastî hinkî ji bo ku mero têkeve nava sînorê dinyayê ne hew wek mînak bi etnîkî mero bisekine divê mero muzîkê pir berfireh bike ji bo bê nasîn ji bo bê guhdarkirin. Ji ber wê Ciwan Haco ji bo me pir bi qîmet e. Yani stranek Cegerxwînî ro rabi bi awakî di dibêje û bi rastî jî tê guhdarkirin yanî. Rast e. Rast e. Rewşan tu te got tu stranê Kirmanckî jî dibêjî, Dimilî jî dibêjî. Erê Amade ye stranekî em yek strana Dimilî vê neqlê ne amade ye. Baş e. Erê amade nekir ji ber ku bi hevalê muzîkjen re jî em dixebitin û bi hev re dibêjin. Ez naxwazim wan jî têxim zorê. Na, xem nake. Em em te nexin tengasiyê de lê ez em dîsa dixwazin gudarî dengê te bikin. Tamam em stranek di bi hev re bêjin. Hevalê min muzîkjen jî li ba min in. Em ê em ê wan jî bidin naskirin. Ez spas dikim ew jî tevlî min bûn alîkariya min. Xweş be rastî vî demê vî saetê vî demjimêrê ku xwest xwestin alîkariya me bikin alîkariya te bikin spasî ji bo wan jî dikin em ê wan jî bidin naskirin. Dawiyê de. Belê. Dikim strank belê. Em strana Xelîl Xemgîn a ser serê min ser çavê min radî. Nav şêrîna min. La. Tu hatî nav şêrîna min, evîn û xem revîna min, were xweşke birînê min. Bi xemla xwe tu wek sênî, şepal û şeng û şêrînî, ji dozê re tu dûrbînî. Tu hatî nav şêrîna min, evîn û xem revîna min, were xweşke birînê min. Bi xemla xwe tu wek sênî, şepal û şeng û şêrînî, ji dozê re tu dirbînî. Bi dildara xwe pirindî, bi ruheyv û şekerxendî, di vê rê de tu nermendî. Bi dildara xwe pirindî, bi ruheyv û şekerxendî, di vê rê de tu nermendî. Ji min can û ceger kuştin, dil û mêlak hemî miştin, tijî tîr û ber û xiştin, bes e ev jîna berbatî. Ji min can û ceger kuştin, dil û mêlak hemû miştin, tijî tîr û ber û xiştin, bes e ev jîna berbatî. Bes e ey dîlber û gawir nebarîne li min awir te can û dil kirin agir. Xerqatin ve meyxanê me meydal Ehmedê Xanê Cizîrê tegrî fîncanê. Xerqatin ve meyxanê me meydal Ehmedê Xanê Cizîrê tegrî fîncanê. 1100 evîndar in di virê de birîndar in bi qîrîn û bi hawar in. 1100 evîndar in di virê de birîndar in bi qîrîn û bi hawar in. Cegerxwîn bes bike forta te dil da ber şev û rota tu pîrî lê wekî xorta bixe kohê Ereratê. Cegerxwîn bes bike forta te dil da li ber şev û rota tu pîrî lê wekî xorta bixe kohê Ereratê. Belê, belê. Stranê ku Xelîl Xemgîn anî ser ziman. Lê ew hinkî xurt dibêje yanî bi awayekî dawetkî dibêje. Belê. Hinkî soft kir vê stranê. Hevalek min li Amedê vê stranê vî şiklê cover kir. Pir jî xweş çêbû em jî dixwînin. Belê te gelek gelek xweş got. Te gelek xweş got saet xweş. Gelek spas. Rewşan bi rastî min nezanî wext çawa derbas bû bi rastî. Bi rastî min nezanî çawa derbas bû hindek û xweş derbas bû. Dawî de ez dixwazim bipirsim wek ez hemû mêvanê xwe dipirsim. Wisa pirsekî li ser tiştekî nine ez dihêlim hêviya mêvanê xwe dilê wan çi hatî çi dixwazin bêjin bila wî bêjin û niha jî ez ji te dipirsim tu çi dixwazî bêjî wî bêje. Yani ser pêşerojê be li ser te be li ser çi dixwazî? Yani li ser muzîka Kurdî ez dixwazim hinekî baxivim. Yani îro ez ji alî Bakur ve dixwazim bêjim. Bi rastî berê li ser muzîka Kurdî bêtir mirov tişt diafirandin. Niha derfet pir kêm bûne ji ber vê ez hinkî xemgîn im. Ez niha stranê ku min xwendin gelek jê kevnar in, stranê kevnar in. Kevin em wek kavira dikin û dibêjin. Yani niza ez vêna fêm nakim. Gelo ew hêstê berê nemane ya ew şertê me yî berê nemane ez vêna fêm nakim lê di muzîka Kurdî de sekinek çêbûye. Ez ji vêna yanî xemgîn im min xwest ez bînim ser ziman xwezî ez jî di vî alî de xwe kêm dibînim. Îro bi navê hunermendiyê em jî li vê dekê karkî dikin. Lê kêmasiya me hemayî divê em destê xwe têxin bin kevir û li ser muzîka Kurdî tiştna nû bifikirin, tiştna nû bikin û zêde ji wê. Tişta ku ez dibêjim folk yanî ji wêna jî divê zêde em dûr nekevin. Lê wek min got jî tişta ku ciwan jî kir divê em bi wî awî jî tişna bikin. Hêvîdarim tiştî pir xweş çêbibin. Berî niha min dîsa li bernamê nerî we programek bi Rewşan Çelîker re çêkiribû. Belê belê. Silavê me jê re Belê. Erê ez jî vêdekê silava dişîn heger lê dibim. Ew jî tişkî pir cuda ye. Belê. Mesela tarzek pir cuda xistina muzîka Kurdî yanî wek jinkê van stranê kevn bi wêneyek modern tîne ser ziman. Belê yanî stranên resen piçekî yanî modernize kiriye rast e li gor yanî tiştê xwe ji xwezî zêdetir bibin tiştê wisa. Wekî di yanî li ser jiyana xwe ez jî hêvî dikim ku sibe dizibe di muzîka kurdî de alîkarîk min jî çêbibe ya jî ez jî tişkî têxim hindê wê behrê tişkî lê zêde bikim. Hêviya min ew e. Ez spas dikim bi taybetî ji bo ku we cîkî wilo ji mir vekir. Ez hatim bernama we li hemberî gelek mirovan îro em hêstê xwe tînin ser ziman. Ez spasiyê xwe ji wan jî dixwazim li me guhdar dikin. Vî şiklî Belê, pir tiştên xweş got. Bi rastî ez jî gelek kêfxweş bûm bi naskirina te û ez gava hatim Amedê bêguman ez ê bêm guhdarê te bikim. Ez ê ji xwe re rûnim tenê guhdarê te bikim. Lê tenê bi Kurdî gava ku tu Kurdî bêjî. Gava tu zimanê te bêjî ez ê derkevim derve. Roja ku tu hatî tiştî taybet em ê bikin ya. Bêjî em wisa bikin. Zêdeyî repertuarê me li ser Kurdî ave bikin. Elbet. Bêjî em ê wisa bikin. Tu dizanî çi Rewşan can? Em çi bikin? Em bernamê stranê biqedînin lê ka em hevalên te jî bibînin wisa dîmenên wan jî bibînin ji ber ku em dixwazin wan jî eger ku bikarin niha. Belê ez ê jî kêfxweş bibim ji ber ku ew jî keda wan li ser vê programê çêbû. Bêguman, bêguman. Hevalê min î Kanûnê lê dixe. Belê em bibînin. Em bibînin. Em karin te bibînin. Belê. Bi kanûna xwe jî tevlî me bû. Silav. Silav. Spas dikin ji bo alîkariya te. Dogan. Bijî. Êdî? Wekî di Erdal ji me bi gîtarê tevlî me bû. Em spasiya xwe ji wî jî dixwazin. Gelek spas Erdal. Me jî bibînin. Merhaba. Spas serçavan dest xweş û spas heta wî saetê we alîkarî kir. Heye yekê din jî? Na em her sê ne ji bo muzîkê û hevalek me yê dijî li ser destê me çû hat ez gelek spas. Em spasî jê re jî bikin, em spasî jê re jî bikin çima na. Merhaba. Hêvîdarim baş bî, spas bijît. Ê baş e Rewşan em wek min gotî em bi stranekî biqedînin. Ez jî xatirê xwe bixwazim û em ê peywendiyê xwe berdewam bikin. Baş e? Belê çêdibe em bi stranê. Baş e. Bînerên hêja gelek spas ji bo îro, spas ku we Guhdarê me kir û we li me nêrî. Heta 15 rojê dîne em dîsa hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Şev baş. Kurd û Kurdistan. Ferman. Şev baş. Her dem û gava li zera çavan. xistin dawan Hoy bûye xewna min. Mîvanê xeyala min kengî dê mala min bînî bejn û bala min hey. Mîvanê xeyala min kengî dê mala min bînî bejn û bala min hey. Ez im gulbarîna te, nêrgis û narîna te, nazdar û şîrîna te te. Ez im gulbarîna te, nêrgis û narîna te, nazdar û şîrîna te te. Fîn û welatî bo min xelatî Rojê halatî hoy li dayikbûna min. Fîn û welatî bo min xelatî Rojê halatî hoy li dayikbûna min. Lêv agirê sorûn hê sîng û mercan û kul bo te na heyecan û dil dil. Ez im gulbarîna te, nêrgis û narîna te, nazdar û şîrîna te te. Ez im gulbarîna te, nêrgis û narîna te, nazdar û şîrîna te te. Şev baş. Temaşevanên hêja gelek spas ji bo ku we li me guhdarî kir. Şeva we bimîne xweş. Şev baş. Evîn xwe.